Merhaba geli hebalan. Ez nihal yekem fuara Pirtûkana Arnavutköy navçe Stenbolê me û li vir tekane weşanxaneyeka Kurdî hevî vê fuarî bûye. Em wek hevalên li Arnavutköy dê niha biçine gel wê weşanxana Kurdî û li wir Pirtûkan nîşanî we bidim û behsa fuarê bikim ji we re. Ji belav ku tiştekî muhîm e, yanî li vir weşanxaneyeka Kurdî heye û divê em Pirtûkên Kurdî nas bikin. Kerem bikin li pêyên we re. Em hat gel weşanxane hinkî nêzik were weşanxaneya Kurdî bi navê weşanên Tûbayê. Ev der standa Pirtûkên Kurdî ye mixabin tekane der ev standa ye ji bela wê divê em wek hunerên bi Kurdî hes Pirtûk hes Kurdî li vê standê der dikevin û ber Pirtûkên Kurdî wek ez çend berhema Pirtûka nîşanî we bidim bi Kurt û Kurmanî. Evina Pinhan nivîskarê wê Sabrî Akbel şwa mamoste Sabrî him xwediyê weşanxanê ye û him jî nivîskarê van Pirtûkan e wiha romanên xwe wekî sed jî li vir difroşe yani hûn dikarin yek bi yek jî bibidin wek sed jî bikirin ji xwe re wekî din hûn dibînin yani li vir gelekî qerebelig heye lê mixabin Kurdî tenê ev quncika ye elbet em jî xwedî divê quncika xwe derdikevin her çi qas bazara me kesat be jî em ê xwedîtiyê lê bikin û li vir jî wiha ji bo zarokan jî berhem hene him seta berheman biborin û him jî wiha li çendîn cûreyên behsa li ser evîna ajalane û însanane mirovane edalet û heqê yê li ser ew ka zarokan hatiye nivîsandin mamoste ew kiriye hene ev der jî quncika Kurdî ye bi xêr û xweşî bêne û Pirtûkên Kurdî li Pirtûkanê xwe zêde kin gel. Para. Mirçişka keşke. Keşke sonra min barana nisani hak u sekini o zakari beste kuyakiri min da pey ve bazda beb çole da es sekini ev sekini dicehde got es buka barane mejidela gelo zaval kudere ma heval hindi bejin ta kavane nebiji qayçen navete henaj dinleji roj derket hafrenga min jihunda bu beguman belki min hayal bu na eğer bu hayal bu kavn neba tu caram nehne hakikati neba derketim seri çiyayı pir bilir derkete benda min keske surarın ber roj ava ve zul çun ev u roje ketne bin avrde çun buka barani ev armanca mine likudere bi ev lehevya mine Ben gideceğim. Ben kızım arkadan gelmez.